Muhammed dema we xweş be. Ew civîna han kengî çêbû ango ew serdan di wê hevdîtinê de çi hat nîqaşkirin? Armanca serdana evî berpirsê Amerîkî ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi bû gelo? Belê Alon, destpêkê dembaş ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Ronahî TV. Em belkî ev cara yekem e wisa berpirsekî Emrîkî bi vê erkê yanê derbazî taxên Kurda dibe li Helebê. Ew jî tiştekî girîng e yanî piştî îmzekirina hevpeymana yekê Nîsanê mabinê Meclisa Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û mumesilên hikûmetê yê li Şamê yanê. Ev civîn berî di sê roja qewimî roja Înê Ez karim bêjim 12 saeta civîn berdewam dibû. Yanê saet heşt nehê sibê dest pê kir heya heştê nehê hîvarê hîn dan û standin hebûn. Sê civîn bûn. Civîna yekem bi Meclisa Giştî yê Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê re bû. Yanê ser esasê hevpeymanê yekê Nîsanê hat nîqaşkirin, ser esasê diyalog mabêne hikûmetê heyî niha li Şamê û rêvebiriya her du taxan yanê astengiyên der tên di vê danûstandina de têkiliya de hemû hatin nîqaşkirin û mijarekî sereke din jî hat nîqaşkirin mijarê koçbera bû. Yanê wekî em dizanin taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hejmarekî yanê derdorî 150 heya 200 hezar Koçberên Efrînê li derê jiyan dikin. Ew jî mijarekî bi xwe sereke ye. Ser vê mijarê jî da yanê dan û standin çêbû. Wek mijarekî girêdayî taxê û wekî dîtir girêdayî bajarê Efrînê û çareserkirina wê di demê pêş de ew çawa lê dinrin yanê. Civîna duyemîn li Meclisa Jinên Sûrî bû. Ew civîn jî yanê ziraviyên karê Meclisa Jinên Sûrî derbarî rewşa jinên Sûrî bi giştî dan ew em karin bêjin daxwazên Meclisa Jinên Sûrî demê pêş yê çi bin, têkiliyên Meclisa Jinên Sûrî bi munezemetên derve re hene tune ne, çawa em karin vê têkilîna zêdetir bikin. Bi ziravî hin tiştên din jî hatin nîqaşkirin. Civîna siyemîn yê dawî jî bi rêveberiya ewlehiya hundirîn bû yanê hêzên ewlehiya hundirîn li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yê ku erkê parastina her du taxan li ser milê wan niha çêbû. Ew civîn jî yanê pir tiştên derdorî taxê hatin nîqaşkirin. Ev nuqteyên nû hatine avakirin ji milê hikûmetê ve yê bendên hevpeymanê binpê dikin yanê ew ti jî hat ser ziman di nav dan û standinan de çend nuqte ne. Mihemed ez dixwazim behsa vê xalê bikim. Bi rastî ev ev mijara han te dî pir agahî hatin belavkirin dîmen jî hatin bi destxistin dorpêj li ser her du taxan heyî. Ev mijar ji hêla berpirsê Amerîkî ve çawa hat şîrovekirin? Yanî niha yek ji garnatorên van peymanan Amerîkayê ye. Nûnerê wan hatibû wê derê hazir bû, ev agahî gihaştin ber destê wî, helwesta wî çi bû? Bi rastî ji bo vê hikûmetê çi got, wê çi bikin, ji bo vê dorpêçê ser wê taxê rakin, ji bo êdî bi rastî bendên peymanê bi cî bibin? Belê Alan, yanî wekî tu dizanî jî ev kesên ku girêdayî hikûmeta Amerîka bi şekilkî mubeşer yanî her tiştekî nabêjin. Ew tenê guhdar dikin Yanî hem peyam wan jî da ku em ê hewl bidin ku têkilî yan dan û standin bêtir xurttir bibe. Em ê hewl bidin astengiyên heyî hinekî wekî dibên em ji holê rakin. Lê ema bi yanî mewqifinî rast yan em bêjin plansaziya xwe demê pêş dernexistin pêş. Yanî tiştê ku hêzên ewlekariya hundirîn jî aniye ser ziman Belgeyên vê binpêkirina ji milê ewlehî ve yanê radestî wî kesî kirin, kesê ku em kanin bêjin wek berpirsyarekî Emrîkî carê yekem derbazî her du taxên Kurda dibe. Di vê merhelê ku em kanin bêjin dorpêçikî ji milê nederbazkirina mazot û tiştên dîtir jî ji taxê ji milê em belkî hin bendên vê hevpeymanê heya niha bi cih nebûne. Meselen bendê sêzdemîn Dibêje gerek berpirsyarên yan mumesilên her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê cihê xwe di meclîsê bajarê Helebê de bigirin, di xurfeyên sînaet û tîcaretê yê Helebê bigirin. Heya niha vê benda pêk nehatî ji milê hikûmetê ve. Ev ti jiyanê ye hat ser ziman û radestî wê berpirsyarê Emrîkî bû. Mihemed ez ê pirsa dawiyê ji te bikim bi kurtayî. Vê hevpeymana bi rêya Emrîka jiyanê hatî avakirin. Belê. Pirsa dawî bi kurtayî. Niha. Hûn di wê civînê de hazir bûn û hûn vê rojevê dişopînin. Bi dîtina we armanca serdanê çi bû? Yanî hedef jê çi bû ku biçi Şêx Meqsûd û Eşrefiyê? Bi rastî ji bo tenê naskirina rewşê bû yan jî hindek plan li dû hene? Belê. Em belkî di vê demê de pir agahî tên belavkirin. Çi ser sosyal medya dibe, çi ser yanê televîzyon û radyo wekî dîtir wesayel îlam bi giştî dibe. Ev şandeyek ku hatî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatin xwestin bizanibin rastiya jiyanê li her du taxan, Kêmasiyên dertên ji bo vê hevpeymana bi cih nebe. Yanî wekî em dizanin hevpeymana yekê Nîsanê piştî hevpeymana dehê Azarê hat qewimandin. Eger vê hevpeymana bi seri nebe meselê diyalogê mabênê Rêveberiya Xweser û hikûmetê heyî li Şamê belkî wisa pir bi lez jî derbas nebe. Hatin bizanibin ser erdê çi diqewime li derê yek. Dudu Heger em biftilin dîrokê yanê Îbrahîm Hemede kî ye? Ev kesekî Sûrî ye di nav Kongrês de, esle wî Sûrî ye lê ema niha cinsiya Emrîkî pê re ye. Di nav Kongrês de cihê xwe digire. Dayika wî Dirzî ye û bavê wî jî yanê dîroka wan de Kurd in. Bapîra wî Kurd e. Ew jî hinekî bi meselê yanê pêkhateyên Sûriyeyê re dixwazin alîkar bin. Dixwazin ev binpêkirinên dertên pêş ser destê hikûmeta Şamê li hemberî biskinin. Wek namekî wisa jî derket pêş yanê bi hazirbûna min di civînê de wisa min dît. Belê. Mihemed Ebdo rojnamevan ji Şêx Meqsûd gelekî spas we agahiyên berfireh derheqê civîna berpirsê Amerîkî li gel rayedarên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi me re bi parve kir.